Koçberên Efrînê yên ku li Hesekê bi cî bûne têkildarî vegera bi ewle û hêviyên xwe yên di cejna Remezanê de axivîn. Koçberan diyar kir ku bi hebûna çeteyên li Efrînê ewlehî tune ye û hêviya wan di cejna Remezanê de ku ewle vegerin cî û warê xwe. Her wiha koçberan bang li rêxistinên navneteweyî kirin ku ew bi ewle vegerin Efrînê û cejnên xwe li wir pîroz bikin. Tiştekî pîroz bû. Em jê hecirîn. Em du caran nazihîn. Em goçber bûn bi zorê. Em derketin ji mal û mewalê xwe. Ew hêvî ne. Em dixwazin em vegerin ser cîwarê xwe, nav miletê xwe. Hevê tê îd e, êşek. Yanê tu çiqas ew bikî biebirînî nêebrandin. Êşekê dê û bava ji malbetê, ji mero xisima em mane. Yan em jê dûr ketine. Em dixwazin belkim Daxwaziya me ji Umma Mutehîdê, ji hevala, ji cîrana, ji dosta, ji cîwar erdê Sûriyê, her perçê erdê Sûriyê va em dixwazin em vegerin. Îşte ser vê îdî milet destî xwe teng e. Yanî zêde teng e yanî. Em dixwazin yanî olokorî keve, tiştek hebe ji miletî me, ji dervo vê mileto ser vê îdî, îdê xwe bike. Sibe de em dixwazin em herin. Aman sakin şehîdên me çûbûne, der bûne, îşte em gî dixwazin, em çû naxwazin. Me îdê xwe ti der nekirî, em dixwazin cihê warê xwe em vegerin û em vê îdê jî xêr selameti em herin gundê xwe, nahiyê xwe, miletê Êfîn tevayî gişt dikerin malê xwe, cihê warê xwe û Xwedê Rebî Alemê kijan xêr lê wê bike. Em dixwazin em vegerin cihê warê xwe û miletê Efrîn giştek em li vi derê neveheseyne, nerin di vi derno. Em dixwazin em en molêt xwe û miletî me giştek vegerê ci orê xwe û len û çeto ti tiştî me nêştin, ti zêtî me nêştin, ti erd me nêştin, ti milk me welî me nêştin, gî talan kirin. Heta niha dara xwe dikin dişînin Tirkiyê. Koka ve gî hil dikin û dişînin dibin Tirkiyê. Tişt nemo.